Di pêşiya sala 2016 de yek ji rojnamavanê dengê Amerîka di şerê Yemenê de hate kuştin. Emîkdadê Mocalî gorewşa mirovahiyê di şerê Yemenê de dişopan di êrişeka ezmanî bi serpereştiya Erebistana Siûdî de hate kuştin. Mocalî yek ji 48 rojnamavanên got di vê salê de jiyana xwe ji dest dan di nava şer û tundûtijiyê de. Goçê bi guleyan yan bêteqînan di nava şer de jiyana xwe ji dest dan wisa li gorî Komîta Parastina Rojnamavanan di raporta xwe ya nû de belav kirî. یەک ji tiştên herî balkêş ku ew tundûtîjî û metirsîdarî li ser rojnamavanan dibe, li cihên ku jmareka pir kêm ji xelkên wan karê rojnamavaniyê dikin. Bêtirî bûyerê kuştinê du welatên Rojhilata Navîn de bûne, bi taybetî Sûriye, Iraq û Yemen. Got di Sûriye bê tenê de nêviyê jmara rojnamavanan li wir hatine kuştin. Lê li hin welatên din got diva ew aramtir û baştir baş ji bo karê rojnamavaniyê û parastina rojnamavanan. Mîna Tirkiye lê bi xwe nêzî sê rib ji jmara rojnamavanên girtî di cîhanê de li Tirkiye hatine zindan kirin. Em dibînin ku ew deverên tundûtîjiyê lê dibe deverên metirsîdarin li ser rojnamavanan. Her wisa jî em dibînin ku ev fişara li ser rojnamavanan dibe bigirtina wan di zindanê de ji ber xebat û rexneyên wan li ser mîdya civakî. Ew bi tinê ji bo bêdenkirina wan e. Mamosteyê rojnamageriyê Profesor Steve Reimer di riya Skypeê re şîrove kir gohin hikûmetê rênî asantir dîtine bo çavderîkirina rojnamavanan dikin got Rûsya yek ji wan welata ye. Çi tamanên kuştina rojnamavanan li Rûsya li sala 2013 di vê raportê de tune ye. Lê belê Rûsya bi şarezayî dizanit rojnamavan û rexnegirên hikûmetê bêdeng bikit ku pêwîstî bi kuştina wan nabet. Komîta Parastina Rojnamavanan got goneh ji navê 10 bûyerên kuştinê herêmî bûn. Got ji aliyê grûpên siyasî û rêxistinên çekdarên İslamî hatine kirin û ew tawanbarin bi kuştina nêviyê jmara ew rojnamavanên got jiyana xwe ji dest dane di nava xebat û karên xwe de. Got raporta sala 2016 de hate destnîşan kirin.